Navê min Hizbiye Ebas Yûsif. Keça min ser parastina me ya hêza cewherî. Ez dibêjim qey parastina hêza cewherî ji nan û av giringtir e keza behmnê. Ji ber hecî em in, em ne dijminê me yek a. Dijminê me her çar terefê dinyayê li erdê û li ezmana em xwedî dijmin in. Û piştî wêne re jî di nav me bi xwe de jî dijminê me hene. Ti ji me tê xwestin, tiştê ji me tê xwestin, em heta ji me werê em ne di çavê me hebin, çar çavê me me hebin. Ji ber li pêşiya me jî em meyzênin û em li paşiya xwe jî meyzênin. Ji ber dijminê me xedar e û dijminê me pir e, divê em jî çarçav bibin. Aha. Û ha parastina hêza cewherî jî, hecî parastina hêza cewherî jî divê demîr û ojdan hebê keça min ê. Destê xwe deynin ser demîrê xwe. û tu parastina xwe bikî. Ne parastina xwe tenê ya mirovê ya tara xwe bikî ya welatê xwe bikî ya zarokê xwe bikî ya tiştê ku ji te werê û ji derve jî û tu bikê karibê bikî. Ev tu destê xwe deynê ser demîrê xwe ji ber me sûnde xwariya bi vê projeya Serok Apo em vê parastinê bi esasî û bi demîr û bi ojdan em bikin. Çi em vê parastinê bikin? Me soz daye jî, rihê me, canê me jî tê herê ne xema me ye. Ji ber me soza xwe daye. Ji ber tu dibînê dijminê me çawa ye. Dijminê di bin erdê de jî li ser me re jî û di bin erdê re jî dijminê me ser me dixebitê. Vî qasî li ser me û çek û pîlana li ser me tajoyê. Bes îşellah ew çek û pîlanê wî ne em ê tevale berdin. Me dayika me bê em nahêlin ev DAIŞ'ê ha û ev dijminê me hey bi ser bikevê. Em ê her berxwedanê bikin. Me soz daye em berxwedanê bikin heta em sax in li ser rûyê dinyayê ku em bi kopala bimeşin. Ji ber me sozek da ji vî serokê xwe re em wek soza wî na pêk bênin. Û parastina me ya hêza cewerî jî ev jî hêvîkeke me jî ji heye. Ev halo niha hûn sewtê me dikin ev çi dayikê me yê heyî çav me jî bike ew jî hemû bi rabin bi dil û can destê xwe deynin ser demîrê xwe parastina hara xwe bikin, parastina welatê xwe bikin, parastina zarokê xwe bikin, parastina nirxê xwe bikin, parastina kîmlika xwe bikin, parastina axa xwe bikin ji me timama tê xwestin ne ku ji dayikekê tenê wa tê xwestin ji tev însanê heyî tê xwestin keça min ê. Ev parastin ji me giring e. Em bê nan û avê bixwin bên parastina xwe bikin. Wextê ku em bê nan û avê bixwin parastina xwe nekin em ê nav dest û biya veçin keça min ê. Berxwedana Hesekê keça min ê. Wella berxwedana Hesekê ji xwe ez ew na îşala bi ser nakevin. Em her serketî ne. Wella ez ewelen jê şehîd namirin û ez sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazim û ez îşala bi qeweta Xwedê û pêxember me hemû ka soz daye em nehêne her em ê têk bin. Em ê DAIŞ pêk em nehil ew ser bikevin. Ku ew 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 çi çêkin ew bina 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 teyara bina heyv û roj li ser me re jî em nehil ew ser bikevin înşallah em ê her bi ser kevin. Ji ber me can daye, me mal daye, me xûn daye em ê her ser bikevin înşallah her necaha me hebe. Ji ber em şerê dîfaa nefsa xwe û namûsa xwe û şerefa xwe û erda xwe û axa xwe em dikin înşallah em ê bi ser kevin. Em xwediyê maf in em ê bi ser kevin. Bes ew ê dî Tirkiyê ji kî dê bihatine em nizanin. Erdogan hemûyê ne ji ya xwe re lazim in. Hemû ê ê pîs in, hemû ê yê ji dinyayê pîsê li dinyayê hemû gihane şiyêne ser me, înşellah nikarine me. Em xwediyê heq in em ê bi ser bikevin. Û înşellah Xwedê Teala ne wa rabê ew çi ca nane çincî em her serkeftî ne. Û Xwedê Teala û pêxember bi her çar parçeyê Kurdistanê be ewelen bi şervanê me re bê û ê me yê serê çiya re bê û ê me yê hebz û zîndana re bê û ê me yê cebhê şer de bê Xwedê Teala û pêxember bi wa re bê û înşellah em ê bi ser kevin û serkeftin bê ji we re û spasiya we. Ewe şiye bi xêr hatina we dikim û ser serî min û çavê me hatin. Ez dayika şehîda me ya şehîd Besam im. Ez ê paristina yanî ewila ku xelkê dest paristinê kirî xelkê navê paristinê nizanîbû me bi dest pê kiriye. Zarokê me raşte sîleh me got em ji we ne çêtir in. Me jî raşte sîleh. Heqa alemê digot însanekî pîrekî yan te hevala jinî tê çilora ji sîleh tê çawakê me got em zarokê xwe ne çêtir in. Zarokê me çol û bêlana ne em jî çol û bêlana bin. Paristin ji hemû kesî tê xwestin kezeba min ê. Me ewilî paristina mana em paristina zarokê xwe dikin. Nê yanî em bêjin wela zarokê me bila nê li çola bin û li dera bin em piştgiriya wan nakin na. Divê em piştgiriya zarokê xwe bikin. Zarokê me çilo raşte sîlah me jî raşte sîlah. Me got ev dijminê hovane ku hate qista me kir ji Xwedê netirsa. Û ne însana nas dike û ne û ne Xwedê Teala nas dike ya Rebî tobe estexfar. Ev însaneke hineke hov û wehş bi ser me ve bûna em van însana qebûl nakin. Em ê çilo li malê xwe rûnin. Em ê çilo xewa me were çilo sebra me were zarokê me li ber baranê ber tavka havînî ber çile sir û seqemê û em dayikê ha em serê xwe din ser bargeha û razin û wijdan û demîrê kê hemilênê. Yê yê miyê kê û yê diyê kê ê dî kê em xûna kurmanca hemû tevlî hevdû bûa. Em hemû bûne yek kezeba em nê. Dilê me ser hemû ka têşê ne ser yê min tenê têşê berka em nê. Bi Xwedê îro çi heft rojê min a bi Xwedê ez bêjim belkî belkî teneke hêsra me barandiya. Ser va xortê kurd a. Niha min deaş dît televîzyonê de derxistin birin dikirin dest pasa de got min bane min va nanê xwe min ê ew qet jê kiribana. Nê xwîna xortê kurda hilandibana. Ez te rastî bêjim. Û ez çi bikim ji wan re jî kerba min naşkê. Kerba min naşkê. Çiko me can da, me xwîn da, me xortê jê hatî û yê jîr û qenc û çeleng me dan. Ka ez ê çilo ez ê bêjim wela ez ê li malê rûne li parsina welatê xwe nakim. Wela ez ê parsina welatê xwe kim û ez ê ser linga bim heta niqta xwîna me ya. Xwezî ji xêrê Xwedê re emrê min 20 salê dî vegerabana. Biçûk ba biçûktayî. Ev ma li esifika tişkê nû ka emrê min çû. Ez mena dikim ku emrê min vegerê biçûçik bû ez zarî xortê Kurda bikim. Wallah ez piştgiriya we dikim ji vê dê heta wê dê dikim. Ser ve her du çavê xwe. Wallah ser hêstirê gombaran ser wa. Ez hena sibeh te vir ez dua li wa ez dua raşte tizba û dua dikim. Ez xwe ez yanî ne ku ji canê xwe tenê jî Ez duayê ji Xwedê dixwazim, ez dua ji wan dikim. Xwedê kezeba, Xwedê kezeba min î, ji vê harê sax pirsa. Xwedê ev vê harê sax ketime. Yî mal bi mal. Min gotiya ê êvarî hal deriyê we xist û derî ji kesî venekin. Dijminê we veneketiye nav we de. Hûn nerazin, hûn şiyar bin, hara xwe parêzin, zarokê xwe parêzin. Ellawekîl ez vê harê sax gerame. Me ne got wextê alim, wextê heval ve hevalê me li çolane kezem, li bêlana ne. Me yek di vir re çû, me ne got ne parêzim kê parêzî. Divê ew jî alîkar bin. Divê em hemû alîkar bin bi hevdû re. Heta vî dijminê hovanê em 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 ji nav xwe biqelênin. Ez te rastî bêjim kezeba em lê, kezeba me dişewitê, agir bi nava me dikevê. Ê ser va xorta, ser va canka, va ciwana, va keçika. Ya sîdî ez bêjim te çê hindik e jî. Û ez sersaxiyê ji hemû kar dixwazim. Çend sanê birîndar bê kes de bi Xwedê Teala we şefa kê. Çend sanê zîn de hepsa de bê destê we de bê Xwedê Teala ferecê ji wan vekê. Û ez spasiyê ji hemû kar re dikim. Ez bê her bîjî ji we re û her bîjî ji we re û her bîjî. Û ez azadiya serok dixwazim. Ew weşî azadiya serok. Serokê Gondeqemîna çar dîwara de ji bo xatirê vî miletê Kurd. Em ne zarokê xwe tenê jî. Xwedê bi saet û kêlîka di bala me de ye. Bi Xwedê, bi Xwedê. Bi Xwedê em dê neqemîna çar dîwara de em diçin, em tên, em zarokê xwe dibînin, şehîdê xwe diveşêrin bes em wî nabînin. Kezeba me ser wî ji şewtê. Ez ji te re bi sî dibêjim. Sibê heta vir em diha jêr dikin. Em bê bi azadiyayê bê kengê kevê nav miletê me de û kengê me pê serbilind bin. Ez ji te rastî bêjim kezeba min ê. Û her bîjî ji miletê Kurd re. Û her bîjî înşallah bi azadî bê. Û înşallah ev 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 evê ordaxanê ku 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 xûnmij ku kete nav lepê min de hewlo me bi sîxa hewlo goştê kêlbetana min destî hewlo goştî jê kiribana belkî kerba min şikestibana kezeba min ê. Dem dayikê şehîd em çendek li hevdu rûniştibû. Me digot aa xwezî her yek yek daba me me bi nanê xwe kuştibana. Ez te rastî bêjim kezeba min ê. A kezeba min dişewitê, Xwedê kezeba jî bişewitîn. Hemû bê xwedî ne, hemû bê ehelîn, kesî wa tune ne, hemû va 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 welata hemû ka bi ser me de şiyandin. Ku xwediyê hebe newlo bane kezeba min ê. Hemû bê xwedî ne. Ê bê dêya, ê bê bav e, bê ehel in. Heşa vê hizûriyê bîjî ne, bi ser me de şiyan ne. Ne ji Xwedê nas in. Bêje yan bêje misilman in. Ka misilmantiya ji ku heye kezeba wextê serê xorta jê dikin û ba dikenin dora wa diçin û tên. Ka ev çavê xwe dibînim. Ez ji vir çûme heta bi Şingalê û Şedadê û Kobanê, Efrînê. Min gelek dîtiye kezeba min ê. Ez ne îro de. Min hemû tişt dîtiye. Va car ku va cwana min hindik va desta min min kîs kirine min kirine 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 kîsa de. Qey ji bîra biçî. Qey zê ji bîr kim. Ez te rastî bêjim kezeba min ê. Em çiqa bêjin nika. Û sersaxî ji we teve re dixwazim ez bê Xwedê miletê Kurd re bî. Û azadiya serok bî. Û bîjî serok, bîjî serok, bîjî serok.